Piştî polîsên me, polîsên Duhokê û Rêveberiya Asayîşa Parêzgeha Duhokê hatîn agehdarkirin ku zarokeka keça 10 rojî li roja 5 9 yê vê heyvê li êk ji nexweşxanên parêzgeha Mûsil li senterê bajêrî hatiye revandin, hatiye dizîn û dîv de hatiye revandin û ku jineka 45 salî ye. Xweşhalî ve şivêdî demjimêr 3 şevê efser û karmendên asayîşa parêzgeha Duhokê şiyan evê jina tometbar destbiser bikin ku ev zaroka keça 10 rojî jî gel dabûye. Piştî rêkar dîmahîk dihên ev zaroke dê bi xwedana hête radestkirin û her wisa ew jina tometbar jî dê hête rewanekirin bo rêveberiya polîsên Neynewa ku dabête dadgehkirin li dadgeha taybetmend li parêzgeha Neynewa. Piştî zelamekî 50 salî li senterê parêzgeha Hewlêrê birayê xwe kuştî û qesta parêzgeha Mûsil kirî. Li heftiya borî piştî hemahengiya polîsên Duhokê û polîsên Hewlêrê û polîsên parêzgeha Mîsil piştî ev tometbare li taxê Dewasa li senterê parêzgeha Mîsil hatiye destserkirin. Nûke de icraat bi dimayîk hatine û hatiye rewanekirin bo parêzgeha Hewlêrê da ku bigehîte sizayê xwe. Piştî du xişkan ciyên 21 salî û 25 salî li bajêrê Tikrît senterê parêzgeha Salaheddîn deyka xwe bi navê Fîrdews Xedêro birayê xwe kuştîn û ser jê kirîn û revîn hatine parêzgeha Duhokê. Bi hewl û mandîbûna efser û karmendên asayîşa parêzgeha Duhokê û her wisa bi hemahengî gel asayîşa Hewlêrê şiyan dest ser bikin li senterê bajêrê Duhokê û piştî icraat gel hatine bi dimayî înan nûke de hatine rewanekirin bo parêzgeha Hewlêr û tuê re dihêne rewanekirin bo parêzgeha Tikrît.